ڕاستی دەرکەوت خۆیان زۆر زۆر ئازان و زۆر شتە زانن، بەڵام بە خۆیان نازانی یاخود هیچ کەسێ نەبوو کە پاڵپشتیان بوو. هەستاوم بە کردنەوەی ئەم پێشانگایە لەگەڵیانە بەشدار بوومە بە 36 پارچە و یەکەم پێشانگامیش نییە، ئەمە حوتەم پێشانگامە، دووانی بەشداری بوونە و پێنجی شخصی خۆم بووە. Bi navê dezgehê navbend yê çap û weşanê xêrhatina hewayên hêja dikîn. Û ar û şîr her çi kesê ew hene. Hûn melik û xurt û mîr ehlê ceblexane ne. Eger ne, dê pêşveçûna hizrî li welatê me mîna gomeka meng ya avê bû. Dezgehê Nalbend yê çap û weşanê dezgehekê kertê taybet e, giringiyê dete çap û weşana pirtûkan bi elfabê û zaravên kurdî, bi taybetî jî kirmancî yê girêdayî vê deverê. Bi rêja 90 sedê ev dezgehe giringiyê dete wergêrana pirtûkên biyanî, zimanê biyanî, di biyavên geşepêdana mirovî de, civakî de, keltûrî de, romanên cîhanî û biyanî yê di nav û deng de. Merem pê ew e em bi zava rewşenbîrî li deverê xurt dikeyn. Rêjeya xwendinê ku her takekî hew. Berê dezgehê navbend yê çap û weşanê. Vekirina dezgehekê bi vî rengî ez bawer dikim ku zêdetir mifayên mînevî hene. Yên madî em bawer nakin çunke însanan devera me hem xwendevakê me hem jî bihayê kitêbê ew qîmet û ew nîne. Lê vî vî dezgehê tiştekê baş kiriye vê weşanxanê ew jî ku Gelek diyariyana dane. Em zanin ku diyarîkirina kitêba ji piçekê ji qîmeta kitêba tîn te xwe. Wek dijayetiyek bo derketina sîstemê komûnîzmî yanî şûî. ئەمە مەشتەلم لێرە هەیە یانی ئەمە زۆر ئەشیای داینین لە تورکیای ئیتالیا هوڵاندای لە ئەنی لە تورکیای بخۆ مەشتەلیمان خۆمان هەبوو ئەمە دەین نێرە بخۆ دەچینین لێرە بازار لە هاوینێ تقریبا سێ مانگا هیچی نییە بەس پشت مانگێ بێژمە تەس نە دە ئەوها بازار دەبیتەوە. وەڵای بازار نییە کریە هێرە بە تنێ کری بە 15 وەرەقە دۆلارە وەڵای ڕۆژێ لە بەیانی بگرە هەتا ئیواری وەڵای بە 5000 نافرۆشێ وەڵ ڕۆژ هەیە بە یەک دیناریش نافرۆشێ عامەلەژی مانگێ بە 10 وەرەقایە 25 وەرەقە دۆلار مانگێ بە یەک دیناریش نافرۆشێ گەرمایەک ژی هات دار و بار هەموو سۆتاندیە و بازار ژی نییە بازار هیچ نییە هیچ بازار نییە. پێش ئەو قەیرانەی مەزرەعە زۆر بوون، دەچووی کاری مەزرەعەت دەکردن، عەرزت دەکەم داریان دەکری، فلانیان دەکری، دەیان برد مەزرەعە. یان ئەلان هیچ ئەوی ساحب مەزرەعەشە مەزرەعەکەی دانایە بۆ فرۆشتنی.